Belê temaşevanê hêja ev mijar û mijara şerê Qamişlo jî em ê bêhtir gengeşe bikin li gel çalakvanê siyasî birêz Sîpan Seyda ku îro mêvanê stûdyoya Arkê ye. Belê birêz tu bi xêr hatiye. Di destpêkê de te min jî te li gel axaftina birêz Bavê Luqman te guhdarî kir. Ev êrîş û sloganên li dijî ENKS'ê her wiha li dijî Serokatiya Herêma Kurdistanê nîşana çi ne û wê çawa xizmeta rewşa niha bike? Belê, di destpêkê de ez wek çalakvanek dixwazim şermezar bikim bi rastî ev çalakiya hat lidarxistin. Bi rastî wek dibêjin xêzên sor hene di edeb di exlaqê kurdewariyê de. Yanî divê kesê siyasetmedar derbas neke lê mixabin wana derbas kir. Û di vê qonaxê zehmet e yanî bi rastî Serok Mesûd wek em zanin Serokê Herêma Kurdistanê ye. Îro wek çavê hemî Kurdekî li vê herêmê bi rastî wek xwediyê me ye bi rastî di Rojhilata Navîn de. Tê xwestin em peywendiya xwe bi wan re xurttir bikin yanî wek Kurdê Rojava ne eke em êrîşî wan bikin di vê demê de bi rastî cihekî cihê şermezariyê ye û di baweriya min de yanî kesin gelkî ne mesûl in ev ê serperiştiya siyaseta PYD'ê dikin. Yanî îro bi rastî yanî em ev tiştana gelkî şerm in û ne wexta wê yanî. Belê birêz gelek çalakvanên Kurd dibêjin ku Beşar Caferî beriya niha li Cinêfê di nefsa rojê de ragihandibû ku cîgirê serokê Îtîlafê mîna wî ew Birêz Doktor Ebdulhekîm Beşar e bi emaleta Tirkiyê wî tometbar kir. Di heman demê de xwepêşandan li bajarokên Kurdî di bin serpireştiya PYD'ê de hate lidarxistin û tê de ku Beşar Hekîm jî yek ji wan bû bi xiyanetê wesif kir. Gelek çalakvanên Kurd dibêjin ku hemahengî di navbera her du aliyan de li ser vê yekê hebû. Tu vê yekê çawa dixwîne? Belê, yanî bi rastî em bala xwe dêne yanî tu tiştê te kerem kir yanî tiştê di devera me de li Rojava rû dide girêdanê wê nê herêmî hene çi Sûrî hene çi herêmî hene yanî bêguman em zanin êrîşeke tund rejîma Esed li ser şandê opozisyonê bi giştî bi tevayî dixwaze nabêje şandê opozisyonê dibê dibê gelek opozîsyon hatine Cinêvê. Kurd ne beşdar in tê de. Yanî îro rejîma Esed îro bûye dilêşê Kurda ê dibê wela Kurd çima ne beşdar in di opozîsyon. Yanî girêdana wan heye lê di baweriya min de PYD xwe gelek gelek bi vê bi vê xetê neçe. Yanî vegera te a ewil û talî wek partiyek Kurdî her milet e. Divê miletê xwe yanî îro mesela rejîm bera çendî pera bide te çendî çek silah didit Te ev di van pênc sala de lê divê di baweriya 100% ne di rejîmê. Rojek tê tê li miletê xwe vegere. Beşar bi xwe yanî bi vê hêza xwe bi vê quweta xwe îhtîmal heye di salekê du sala de biçe li bi destê miletê xwe yanî bi destê milet. Di baweriya min de ev dijminatiya milet tişkî şaş yanî û yek bêtir karî bi li vê qonaxê di yekîtiya kurda re kar bike. Bi taybetî Kurdên me yê Rojava ê li vir meselen hêzê me yê Pêşmergeyê Rojava îro tê xwestin li şerê Qamişlo bana. Hazir bana di senger de bi rastî ê mixabin. Baş e em ê biçin em ê biçin ser rewşa bajarê Qamişlo û şerê niha li Qamişlo rû dide. Gelek kes dibêjin ev şanoyeke mîna mesrehiyeke mîna gelek şanoyên din. Baş e tu wekû çalakvanekî siyasî Nerîna te li ser vî şerî çi ye, xwendina te jê re çi ye? Bêguman ez ez dibêjim yanî ev ne cara yekemîn e ev şer rû dide di navbera hêzê Dîfaa Wetenî ya Bergiriya Neştimanî û li gel hêzên YPK'ê de li bajarê Hesekê li Qamişlo ne cara ewil e. Lê vê carê taybetmendiyek wê heye. Çi heye em dizanin ev du heyv e. Civînên di navbera dewleta Tirka û Îranê de gelekî xurt bûne. Ser mesailê stratejî û ser mesailê emnî ew dibêjin divê em gihane rêkeftinnamekê yanî bi îtîfaqê li ser heme babetên aborî û ê siyasî û ê emnî de yanî tê fêhmkirin lîskek mezin heye îro ser Kurdê Rojava tê lîstin bi serperiştiya Îran yanî tirsek heye bi rastî vê carê rejîm meselen bi xurtayî li wan de. Wek wek agahiyê me tê di wan rejîmê ew hêzê Dîfaa Wetenî wan dest bi gulebaranê kir, dest bi êrîşê kirî. Yanî vê carê bawer dikim tişt mezin e, ne plankirî wek carê dî. Yanî carê pêştir meselen. Her hindek aştî di aram aram. Yani tu dibêje destê navdewletî di vî şerî de heye? Herêmî mîna Îran û Heta Rûsya jî destê nîvdewletî bijî. Belê birêz yanî rewş berê Qamişlo bi kû de ve ye? Gelo pêşerojeke ne aram e berê Qamişlo niha bi kû de ve ye? Bi rastî bera em hindekî bi rastî û zelalî ji miletê xwe û xelkê xwe re biştexin. Yanî yanî eger em bêjin wek warê jimara hêzê çekdar ê Kurd di herêma di parêzgeha Hesekê de li gel hêzê rejîmê, li gel hêzê Dîfaa Wetenî, li gel hindek erebê heta di nav YPKê de yanî bi rastî weke jimare belkî jimara Kurda baş be. Lakin di warê lojîstîk de, di warê teslîhê de, di warê zexîre de Kurd tiştek tune. Yanî bira em xwe nexapînin. Rejîm me metar e, firokxana Qamişlo di destê wan de ye, çek ji Lazqiyê tê, ji Şamê tê. Yanî tekafo ez bawer nakim bes lê li ser erdê du hêzê wek dikare bêje wek hev in. Yanî heger ev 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 du hêzana şerekî xurt bikin û rast yanî îhtîmal heye Qamişlo yanî wek Kobanê lê bê belkî xerabtir jî bê. Heta xelkê sivîl tê xwestin bi rastî Kurd şiyar bin yanî di vê qonaxê de û ew yekrêzîk hebe yanî di vê qonaxê de ne wela ez derkevim slogana dijî Kurdistanê û dijî Tirka û dijî yanî beyannamê PYD'ê jî bi rastî her kesekî mixalif ji Beşar Esed re Kurd be yan Ereb be xelkê herêmê dibê çetê Qeter û çetê Siûdiyê û çetê Tirkiyê ev siyasetaya bi rastî ez bi ê ewil û zerer bike ji van ji vê eqliyê ji vê mejiyê han û PYD'ê eynen bi xwe bibe qurbaniya van sloganê ê ne mesûl bi rastî ê ji aliyê qiyadayê. Belê birêz pirsa min ya dawî ew e te anha amace vê yekê kir te got divê yekîtiyek durist bibe gelo ji tevgera siyasî ya kurdî tê xwestin ku li rêkeftina Duhokê vegerin û pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbas bibin? Bêguman yanî wek ew ew riya herî baş yanî bi hev yanî rêkeftinê ser çêbûyî em hatî îmzakirin lê di baweriya min de yanî bera em îhtîmalekê deynin heta PYD jî em bêjin meselen ana dever Qamişlo meselen bêjin wêran bibe yan êrîş yan ev ereb Dîfaa Wetenî êrîş bike di baweriya min de em nemînin li hêviya yanî hêza YPK'ê iznê bide ya nede. Tu derbas be. Di baweriya min de divê partiyê siyasî kongrekî neştimanî bi lez li dar xin, çi li Hewlêrê be çi li hundir be, ji bo biryarên em ê bêjin mesîrî bê stendin di warê parastina vî miletê me yê Rojava de ji ber ji me jî tê xwestin ne bes ji aliyê. Belê birêz bibûre ez neçarim axaftina te jî qut bikim ji ber ku dema me nîne. Gelekî spas çalakvanê siyasî Sîpan Seyda ku tu îro li Stûdyo Arkê amade bû gelekî spas.